کارê berê temamê bêhtir hebû. Ji ber ku tu dibin xeteriyê kar dikir, te encaz dikir yanî te temam dikir, te ji xwe dihesiban serkeftinekî mezin. Niha ev ka derfet hene jî ew hestê ku tu dibêjî temamê heye tune ye. Yani ev bûye hestekî hevpar yani gelek welatparê jî vî şikî tiştî dibêjin. Ji ber ku wextê çi bêjî tu dibin daxtekî mezin de tu dikê, serkeftî derbas dikê, tu encaz dikê, tu dihesî bi rastî yanî serkeftina wê nabûwa tê. Yani te merheleyek derbas kir, te erkek kir, te bi cî anî. Evane hemû jî bi rastî ji ser me derbas bûn. Em me pê re jiyan kir. Salên kûr û dûr, salên bi dihan heval, bi dihan rêbazên rêxistinî, bi civakê re, bi welatparêza re, bi gelek şehîda re, şehîdê me ku ê destpêkê şehîd diketin me buware kar û xebat dikir. Yani ne tiştekî besît bûn yani bîranînin pir bi hest, hestiyar yani bîranînin bi êş, bîranînin bi kêfxweşî. Evane heme ji me re wek jin bi taybet yani tiştekî cuda ne. Yani em buware jî jiyan dikin. Yani heta niha em buwa bîranî ne em jiyan dikin. Me pê jî xwe bihêz dît yani hevaltiya bi şehîdekî re ne tiştekî hindik bû. Yani ji ber ku tu biqesî hij wî kesayetî dikir, te hij fikrî wî dikir, te hij kesayeta wî, nêzîkatiyê wî dikir, dema şehîd dikeve tu di hundirê xwe dibêjî ez ê heta da wî bi vî şexsî re wefedar bim yani. Mesele ne hestekî şexsî an têkilîkî şexsî bû ne, têkilîkî fikrî bû. Hişkirinekî azadiyê bû. Ji ber ku hedefê me hemû ka yek bû, em yek xendeqê de bûn me ew kar û tekoşîn dikir. Evane hemû jî ji me re yani bi rastî jî bûn hêz, bûn avakirina şexsiyetê. Yani avakirina şexsiyetê jî tiştekî pir zehmet e. Yani çawa tu karibê xweşbaş şewa evê civakê yani ev kêmaniyê civakê, dev hişmendiya civakê tu karibê wisa wek şexsiyekê ava bikî û bihêz bê şaşîtî. Evane hemû jî zor û zehmetî wê hebûn. Yani ezmûnekî zehmet bû di jiyana me de. Ji ber ku yani ji me re meselen 35 sal heta 40 salî tu bixwazî wek jinekî tekoşer, wek jinekî rêveber te xwe bidê diyarkirin, di şert û mercên pir tund de em derbas dibûn. Milê qebûlkirin û neqebûlkirinê de yani. Yani te karî bibêjî ev na gel wê civak me qebûl bike, wê rêxistin çi bêje? Yani heta di hişmendiyê de me dixwest heta astekî em karibin bibin cewab ji her du terefa re. Hem rêxistin wek îdîolojiya jin, hem jî wek civak ku em me şaş nebînin, an jî me fêm bikin bê em vê kar û vî xebat û vî tekoşînê û em şexsiya xwe pê ava bikin. Ji ber ku ev hemû jî dibe zexîre ji însan re.